Xalên sereke yên hevpeymaniya di navbera Yekîtiya Niştîmanî ya Kurdistanê û Nifşê nû de hatin eşkerekirin. Li hember wê jî nerînên di du alî derketine pêş. Ew jî hem pîrozkirin hem jî rikeberî ne. Li Başûrê Kurdistanê avakirina parlamento hikûmetan û rojeveke sereke ye. Yek ji îtîfaqa siyasî ku li Başûrê Kurdistanê di navbera Yenekê û Nifşê nû de pêşketiye, wê bandorê li avakirina hikûmeta nû û parlamentoyê bike pêk hat. Ev îtîfaq bi navê hevpeymaniya hevsengî û vejînê di navbera aliyên navborî de bi merasîmekê ji aliyê Bafil Talabanî û Şahswar Ebdulwahid de hat îmzekirin. Ew hevpeymanî ji 6 bendan pêk tê û di nav de jî gelek xal hatin rêzkirin. Hin xalên îtîfaqa siyasî ya Yenekê û Nifşê nû wiha ye. Di hemû karan de hevsengiya siyasî bingeh tê girtin. Hevkariya li ser asta parlamentoya Iraqê, hevkarî li ser asta parlamentoya Başûrê Kurdistanê ji bo kabîneya dehan hevpeymanî wê bi hev re kar bike. Avakirina desteyeke hevpar ji bo çavdêrîkirina karên ku tên kirin, li hevkirina li ser amadekirina projeya sayan û erêkirina wan. Li hember hevpeymaniya her du aliyan hin daxuyanî derketin pêş. Endamê biroya siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan pedekê Heymen Hewramî ve postekê li ser hesabê xwe yê Xê got. Tenê çavkaniya rewaya guhertina desthilatdariyê dengê gelê me di hilbijartinên azad, dadperwer û demokratîk de ye. Tenê di mijara borî de me wekî pedekê li Herêma Kurdistanê zêdeyî 400,000 dengî bi dest xistin. Heke ew difikirin ku desthilatdarî diguhere, çima ew newêrin di rojên pêş de bi me re werin ku parlamentoyê ji nû ve çalak bikin. Heke her du jî difikirin ku kursiyên wan ji yên pedekê wek hev an jî zêdetirin, çima ew bi rastî dernakevin pêş ku parlamentoyê ji nû ve çalak bikin. Partiya Yekîtiya Demokratîk peyedê jî bi peyamekê hevpeymaniya hevsengî û vejînê pîroz kir û ev peyam da. Em hêvî dikin ku ev hevpeyman bibe gavek girîng ber bi avakirina çandeke diyalog li hevkirin û hevkariya neteweyî ve. Partiya me vê hevpeymanê wekî destpêşxeriyeke erênî dibîne ku vîneke siyasî ya berpirsiyar nîşan dide. Ew piştrast dike ku diyalog û têgihiştina di navbera hêzên Kurdî de rêya herî baş a li dijî robrobûna pirsgirêkên heyî ye. Ew jî ji bo xurtkirina aramiyê, balastina destkeftiyê neteweyî û xizmetkirina berjewendiyên bilind ên gelê me yê Kurd e. Çavdêr dibînin ku di nava hevpeymanî û nerazîbûna ji encamên hilbijartinan de destkeftiyên Kurdan di metirsiyê de ne. Herwiha te kes dikin ku navakirina hikûmetekê lêkeda Kurdan a hezarê salan têk bibe û derfeta zêrîn jî ji dest bibe.